Belê temşevanên hêja em ê car dî derbasî aliyê navdewletî bibin û ev ev niha plana ku tê kirin ser astê navdewletî bi biryara Amerîka ku derbasî Sûriye û Iraqê bibin. Em ê niha li ser vê babetê li ser hêla telîfonê em ê Brahîm Yûsif nivîskar ji Dubey em ê werbigirin. Kak Brahîm dema te baş bê. Destpêkê de tu ji me re bidê xuyakirin. Ev hevbendiya navdewletî ku dijî rêxistina DAIŞ'ê niha çêdibe di vê planê de. Em dibînin ku niha Rûsya ji aliyê xwe ve dibêje divê hermet li yasayên navdewletî her wiha dewleta Sûrî were kirin. Yanî bira te çima di vê dawiyê de Rûsya helwesta xwe bi vî rengî da xuyakirin? Taybet yanî Rûsya eger Îran wê helwestê xwe hevî ji derbasbûna Amerîka herêmê tevî yanî taybet Sûriyê yanî ji ber ku zanî ku bi derbasbûna Amerîka qelsbûna rejîmê dê xwe nêkirin. Rejîm ev qas sal du sal û nîv sê sal Xurtbûna wê esasî a mezin, xurtbûna wê çi bû? Xurtbûna wê ku ev digot ku hinekî tekfîrî henin, radîkal henin, vana bên şikestin zanî ku yanî taliya rejîmê tê yanî yanî dirêjbûna temenê rejîma Sûrî bi hatiye girêdan bi DAIŞ'ê re. Ji ber ku rejîma Sûrî karîbû di demek nêzîk de Yanî xelas bibe ji DAIŞ çi li bajarê Reqa çi li Dêrezorê berî ku derbas baya Mûsilê. Yanî yanî eger ana em bêjin min çima DAIŞ xurt bûye çavgirtina rejîma Sûrî têkiliyên rejîma Sûrî gelek yanî gelek delîl gelek gelek cara hat naskirin ku rejîma Sûrî ew li pişt DAIŞ û alîkariyê war dike û Û kehve xwe digirê heta ku biya vê mistewa wilo. Kak Îbrahîm, Wezîrê Xarciyeta Brêtanya didê xuyakirin ku ew beşdarî vî şerê li Sûriya bi taybet behsa şerê Sûriya kiriye li dijî DAIŞ'ê ku ew beşdarî nabin ji ber ku bingeha yasayî, qanûnî û leşkerî li Sûriya û Iraqê cuda ye ji hevdu. Yanî biraya te ev e sedem yan ew jî berjewendiyê xwe li Sûriya diparêzê? Na yanî me dît yanî gelek cara Brîtanya derbas bû bajarna bi Amerîkana re bi NATO re û neda ber çavê xwe no yasak yanî dewletî tune ye na. Ev bi berjewendiyên wên hene û û teban wexta ku ji hevdû cuda dike DAIŞ ew DAIŞ e. DAIŞ a ku ku li Reqayê xelkê dikuje ew DAIŞ a li Şingalê ku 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 xelk talan kirin û pîrek sevî kirin, DAIŞ eynê ew DAIŞê ye û ev yanî ev dewletên mezin ê cîhanî ev dewlet derbasbûna wan yanî derbasbûna wan helwesta wan vê vê stendin ji ber ku karê ê karê ê ku ne baş ku dikin ev ev tekfîrînana û ev radîkal. Eynî kar DAIŞ li Reqayê dike û li Sûrî dike û li û eynê kar jî li Mûsilê dike û Şingalê dike. Ev cudabûn ê min yanî teb'an ji cudabûn ne rast e ji ber ku bi berjewendiyên wan taybet hene. Belê. Kak Îbrahîm, deh dewletên erebî yên herêmî wa jî biryar daye ku tevlî vî şerî bibin. Yanî tu nabînê eynî ev dewletê dewletê ku niha beşdarî şerê DAIŞ'ê bibin, Ew dewlet in ê ku heta vê gavê jî piştgiriya dewleta Îslamî li Iraq û Şamê dikin. Rast e, yanî DAIŞ nikarîbû ji 200 300 kesî bibe 3000 kes, bibe 3000 kes û ev çekên wilo giran têkevin nav destê wê, ev temwîla perên giran têkevin destê wê, eger ne ku Yanî dewletên herêmî hebane, dewletên îslamî hebane, dewletên erebî hebane û dewletên mezin yanî cîhanê tevî jî li pişt we hene. Yanî DAIŞ DAIŞ yanî çavgirtinek çêbû ji ber heta ku destê xwe dirêj kirin vî awayî ew çavgirtin dest pê dike ji Sûrî û ta yanî heta dewletên herêmî hetanî Bexdadê hetanî Îranê hetanî teban Rûsya. Û teban bi taybet jî dewletên erebî hene destê wan di avakirina bingeha a yekemîn a DAIŞ de heye û û alîkariya wan bi taybet alî a temwîlê dikin. Ji ber ku anha ku dibêjin em nema temwîlê didin wan, em ê temwîlê ser wan qut bikin, em ê temwîlê tecfîf bikin, zoha bikin, tê xuyakirin tê xuyakirin tev îtîraf dikin û tev gunehkar in yanî ê ku Kak rûdidin Îbrahîm, pirsek dawî. gunehkar in. Belê pirsek dawî ez ê ji te bikim. Yanî niha em dibînin di vê tehalifa Amerîkî de ya navdewletî ku wê li dijî DAIŞ'ê were kirin. Tu dibînê niha em dibînin YPG jî ji aliyê xwe ve li geleke deverên Kurdî berevaniyê dike û li dijî hêrîşên DAIŞ'ê radiwestê. Yanî tu dibînê Amerîka wê YPG jî wê derbasî vê hevbendiyê bike birayata wek hêza Kurdî li ser erdê? Bi rastî yanî tev yanî wek divê kêmasî ê peydê hene û xwe xwe yanî gelek qade zor li miletê me kirin. Lê tê nivîsandin ji wan re karê ku kirin dijî dijî radîkala teva û dijî DAIŞ'ê bi taybet yanî divê ji wan re bê nivîsandin. Teban em zanin gelek kar dike Qendîl ji bo ku ew jî Belê gelek spas ji bo Brahîm Yûsif nivîskar ji Dubey tu bi me re bûyî gelek.